Nûke em li Rêveberiya Nojdariya Dadîn li Duhokê wekû diyar evro demjimêr 9:50 xulekê spêdê polîsên Duhokê hatin agehdarkirin bi hebûna rîdaneka kuştinê li senterê bajêrê Duhokê li beramberî Parka Dilşad Mihemed Seîdî. Piştî polîsên Duhokê li cihê rîdanê amade bûyîn anku li cihê tawanê amade bûyîn diyar bûye ku du zelam ku jiyên wan Nêzîkî 60 saliyê ne her du hatine kuştin. Êk ji wan di nava trombêla Merziya de bûye êdî jî ketiye ser cadê. Piştî polîsên li wêrê amade bûyîn, polîsên Duhokê bi hemî beşên xwe ve û her beşekê bi erkê xwe rabûy, vedîtin hatiye encamdan. Vekolînê destpêkî de wisa diyar bîtin ku van her du zalaman teqel êk û du kiriye û êk û du kuştiye. Ji ber ku çekên demance destên her du zalama de bûyne wekû diyar û di vekolînê de diyar dibîtin ev her du kese ev her du zalame kesûkarên anku akinciyên Duhokê ne û xelkê gundekî ne anku gundiyên êkin. Egerên tawanê jî bo hindê zivrîtin wekî me gotî bo arîşê xêzanî û civakî di navbera wan de hindek nakokî hebûne ji ber vê çendê ev tawane hatiye encamdan.